Li Türkiye'ye bi nêzik bûna cejna Qurbanê welatî berê xwe didin îmalatxaneyên şîrîniyan. Li bajarê Amêdê jî îsal ji ber bilindbûna pîleya germeya hêwayê welatî berê xwe didin kirîna şîrîniya bi navê Beqleweya Sar. Cara yekem li îmalatxaneyekî Amêdê de şîrîniya bi navê Beqleweya Sar tê çêkirin û tê firotin. Vê şîrîniyê jî ji bajarê Amêdê dişînin hemî bajarên Tirkiyeyê. 36-37 sal em vî işê dikin. Ana ayda van derajê enkî şîranê hes dike aydana da işê me jî gelek heye. Hûn zanin sawq baklava jî patent temeyî. Aydana da germe, pir germe ana. Em pir jî sawq baklava xelkê me digirin. Xebatkarên îmalatxaneyê taybetmendiya şîriniya bi navê Beqleweya Sar wîsatîne ziman û dibêje, şîriniya Beqleweya Sar Eîdê bajarê Amêdê ye. Em jêrê dibêjin şîriniya Eîdê Kurd a. Şîriniya Sar bi fistiqe, lê bi şîr tête xwarin. Hostê dibêjin bi taybet jin, zarok û kesên ku nexweşên şêkir bin dikarin bi rehetî bixwin. Lewra gelekî sivik e. Beqleweya Sar li gorê beqleweyên din şîraniyên din hem siviktir e hem bi şîr tê çêkirin hem jî serê wî de çikolata heye. Eviya şîraniyekî heremiye li Diyarbekirê bi destê me hatiye çêkirin û belavê her deriyê Tirkiye û heremên din bûne. Ana hûn zanin zimistan hin zêde beqlewa şîranî tê xwarin, lê havîn eviya hinek sis dibe, kêm dibe. Ji bo alternatîf jî em hin zêde Beqleweya Sar difiroşin. Beqleweya Sar yek ji bo kesên ki diyabeta wan heye daha baştir e û mesela zarok hin zêde dikarin bixwin û jinê me pir jê hes dikin ji ber ku siviktir e. Yani li gor beqleweyên din siviktirin û ya din jî eviya jî em êdî dikarin wekî beqleweyê Kurdan binav bikin. Hosteyên şîriniyan amaje pê dikin ku Beqleweya Sar divê di demek Kurd de bê te xwarin. Lewra ferqa wî jî beqleweyên din yek jî ev e ku bi teze bê xwarin. Bi taybet jî di cejnê de herî zêde şîriniyên beqlewa, qedeyf û Beqleweya Sar tên firotin. Îsal jî bes ji bo bajarê Amêdê 5 ton şîrinî hatiye amadekirin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.